Li herêma Kobanê hejmara tûşbûna bi nexweşiya korona roj bi roj zêde dibe. Namaze di hefteyên dawî de ku li gor pizîşkên Kobanê rojane nêzî 10 hale têne tomarkirin. Ev yek ji bilî kesên ku tûşbûna wan sivik e û serdana navendên tenduristî nakin. Doktor Mihemed Arif dibêje ku hin niştecî jî nexweşiyê xwe ji xelkê û ji pizîşkan vedişêrin û ji ber ve şerm û fedî dikin. Ev yek jî metirsiya belavbûnê zêde dike. Yeka mezin çi ye? Hîro kesî ku bi korona ketiye yan mumkin e zanibe bi korona ketiye yan tê demê ku tê tixtorekî taybet ku tixtor jê re dibêje em kê test neçêkin, em kê suret neçêkin, em kê tehlîl neçêkin ku tu bi korona yî. Mumkin e tu bi korona bî, tu dinihêrî ji te aciz dibe, red fi'leke eksî dibe, bi çi rengî ez korona me wek wek dîbînê kêmayak. Ku ew çanda rabe ku heger ku her kes te qebûl bike va nexweşiya ke viqas milyon kes ser ku va pê dikeve li alemê viqas hezar kes li alemê mir bes wê çandê qebûl bike ku bixwaze herê herê mala xwe heta ku nê giran be her kes di mala xwe de be telîmatê tixtoran û kesê pospor bibe û xwe li mal de cuda bike kes tenê kesekî tenê mijûl bibe vê re di hindir mal de. Ji aliyê xwe ve Desteya Tenduristî metirsiya xwe ji derketina rewşê ji bin kontrolê tîne ziman û aşkere dike ku dê ji rêveberiya herêmê daxwaza qedexekirina kombûn û cîvînan li deverê bike da ku rê li pêş belavbûna zêde were girtin. Tewsiyatê me wanî hene ku ino teziye û hefelat va cihê tecem'î mezin in zaten lexî bibin û zaten em endamê xeliyê şaneya krîzê ne, em di wê derkê de ji vî tiştî nîqaş dikine civînê me yê tê de belkî biryar newanî derkeve. Nîqaş em va tiştana dixwazin nîqaş bikin belkî ku gerek be em herêmê dîsa bigirin teziye û hefelat lexî bibin. Hezar niha nê dayîn te dî wexta şixul e milet yanî îqtîsadîyen zehmetê dikişînê. Ta roja hîro nêzî 70 kesên tûşbûyê bi nexweşiya korona li navenda girantiyê li bajarê Kobanî têne dermankirin ku tenduristiya hinek ji wan jî pir dijwar e. Her wiha çar kesên tûşbûyî jî li herêmê jiyana xwe bi sedema vê nexweşiyê ji dest dan. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanî.